53 Bara stêrkê Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bi stêrkê dema ku ew ava dibît, hevrê ve li rê nederketiye, ne jî ew şaşî kiriye, ne jî ew bê hestê xwe dipeyivît. Ew tenê sirûşek e ku sirûş hatiye dan. Ew fêr kir. Ew ê gelek bihêz. Ew ê hişyar û rabû ser xwe. Dema ku ew li ser elendê herî bilind bû. Paşê ew nêzîk bû û hate xwarê ta ku ew hindî dû ketine ser çoka û sernivandina dûr bû yan jî nêzîktir wî sirûşta koleyê xwe ewa ku ew sirûş dabû. Dil derev nekir ku çi dît. Meger tu dê digel wî de gengeşê bikey ka ew çi dît. Bêguman careke dîke jî wî dît ku ew hate xwarê nêzîkê dara Lotê ya Xwedan sînorê gelek fereh nêzîkê baxçê bêhnvedanê. Dema ku dara Lotê dagirtibû ewa ku dadgirît. Ne dîtin xar û xêç bû ne jî sînor derbas kirin. Bêguman ew li mezintirîn nîşaneyên Xwedanê xwe dîtin ve El-Lat û El-Uzza li ber çav girtine û Menat ew ê sêyê ew ê dike. Meger nêr bo we ne û mê jî bo Xwedê. Bes ev e parvekirineke bêdad e. Xêncî nawa ew çi nînin? Navên ku we danayîne. Ser ewan de we û berebabên we. Xwedê çi desthilat bo wê neşandiye. Ew tenê peyrewî li texmîna dikin û ewa ku rih dixwazin. Bêguman li bal Xwedanê wan re ji bo wan rênivînî hatiye. Yan jî bo mirov her tiştê ku ew dixwazît heye, lê ji bo Xwedê ye. Dawî û ya evilî çend firişteyên li asimana de hene ku navbêjwaniya wan çi qazancê nagihînît. Xêncî piştî ku Xwedê destûrê bide te ewên ku Xwedê dixwazît û dipejirînît. Bi rastî ewên ku bawerî bi dawiyê nakin, navê meyîne didanine ser firişta. Ewan çi zanist li ser hindê nîne. Ew tenê peyreviyê li texmîna dikin. Bi rastî li dijî rastiyê de texmîn hîç qazancekê nagihînît. Lewma pişta xwe bide ewên ku pişta xwe didine bîranîna me û naxwazin xêncî jiyana ew dinyayê. Zanista wan ev hinde ye. Bi rastî Xwedanê te dizanît kanî kî li rêya Xwedê de derdikevît û ew dizanît kanê kê rênivînî kiriye. Ji bo Xwedê ye ewa li asimana û erdê de. Belke Xwedê padaşe bide te ewên ku karên nebaş dikin, pêka ewa ku wan kiriye û padaşe bide te ewên ku karên baş dikin pê bêhtirîna. Ewên ku dûrî li gunehên gelek mezin dikin û bêrewiştiyê, xêncî şaşiyên biçûk. Bi rastî. Xwedanê we gelek berîn e li lêbihurînê. Xwedê sebaret bi we dizanît. Li dema ku Xwedê hûn li erdê berhem înayne û dema ku hûn biçûk bûne li mal biçûkên dayikên xwe de. Lewma pêdagirî li ser pakiya xwe nekin. Xwedê dizanît kanê kê hişyarê Xwedê ye. Tu eve dibînî ku pişta xwe dide tê û kêmekê didet û dest radigirît. Meger ev zanista nedîtî heye. Lewma ew dibînît yan jî ew agahdar nekirine ku çi di nivîsîna pîroza Mûsa de heye û ewa Îbrahîm de ku bi cih îna ku hîç barhilgirek barê yeke dîke hilnagirît ku ji bo mirov nabît xêncî ewa ku ji bo xebatê diket û xebata we dê bête dîtin. Paşê dê li ber hindê padaş bi wî bête dan. Padaşek tewaw. Dawiya vê bo bal Xwedanê we ye û Xwedê ye ku dikenînît û digirînît û Xwedê ye ku dibîte hokarê mirinê û jiyanê didet û Xwedê ye ku cût afirandine nêr û mê li dilopek awikê dema ku ew dirêjît û li ser Xwedê ye ku yeke dîke berhem bînît û Xwedê ye ku serwetê didet û têr diket û Xwedê ye Xwedanê Sîrosê û Xwedê ye ku adê ewil e li navber û Semûd jî Xwedê nehêlan û li paş wan de jî neteweya Nûh bi rastî ew zêdetir bêdad. Û serhildê bûn û gundên kavile. Xwedê serûbin kirin û pêçabûn pê ewa ku Xwedê pêçabûn. Bes hûn gumanê li kîjan yek li qenciyên Xwedanê xwe dikin, ev e agahîderek e. Li agahîderên ewil e. Roja ku nêzîk dibî, nêzîk bûye û xêncî Xwedê kes nikarît wê de bibet. Meger hûn li ew rûdawê ser mayîne û hûn pê dikenin û nagirîn. Dema ku hûn bêhna xwe pê tînin, lewma çok danên û serê xwe binivînin ku Xwedê biperestin.